Guhertina demografîk temaşevanên hêja diyardeyeke gelekî metirsîdar, gelekî xeter e li roj avayê Kurdistanê êdî gihîştiyek asteke gelekî bilind. Rêjeya Kurdan li bajar û herêmên Kurdî pir kêm bûye mixabin. Yanî Kurd kêm bûne, Ereb zêde bûne. Meselen em ê vê bi dirêjî behs bikin. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê wergirtine, nimûneyan ji we re bînim. Li Qamişlo berî krîza Sûrî yanî berî 2011 ji sedî di navbera 65 heta ji sedî 70 xelkê Qamişlo Kurd bûn. Niha çiqas mane? Nêzikî ji sedî 40 Kurd mane, ji sedî 60 jî Ereb in. Li Girkêlegê berî krîza Sûrî ji sedî 95 Kurd bûn. Niha ji sedî 70 Kurd mane. Li Tirbespiyê berî krîzê ji sedî 58 Kurd bûn. Niha derdora ji sedî 40 Kurd mane. Li Efrînê, li Serêkaniyê, li Girê Spî Kurd hema hema bêjin kêm bûne. Bi taybetî li Serêkaniyê Kurd gelekî kêm bûne. Li Efrînê dîsa hejmara Kurd mane. Lê bajarê ku nehatiye guhertin, Ereb derbasî wî bajarî nebûne, Kobanê ye. Bajar û herêmên Rojavayê Kurdistanê ketine ber pêleke guhertina demografîk a metirsîdar de. Di nav de bajarên ku berê nişteciyên wan hema hema xurû Kurd bûn. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê wergirtine weke nimûne li Qamişlo berî krîza Sûriyê ji 65 heta 70 ji sedî ji nişteciyan Kurd bûn. Niha nêzî ji sedî 40 Kurd mane. Li Girkê Legê berî krîza Sûriyê ji sedî 95 ji nişteciyan Kurd bûn. Niha Derdora ji sedî 70 Kurd mane. Li Tirbespiyê berî krîza Sûriyê nêzî 58 ji sedî ji nişteciyan Kurd bûn. Niha di navbera 35 heta 40 ji sedî de Kurd mane. Li herêmên Rojavayê Kurdistanê yên dagîrkirî ku piraniya xelkê wan ji neçarî hatine koçberkirin, guhertina demografîk pir berferehtir e. Yasanasê Efrînî Hisên Naso ji Rûdawê re got, tenê ji 20% ji nişteciyên Efrînê Kurd mane. Jêderên bi ser hêzên çete ve ji berî vê demekê amareke fermî belav kirin tê de têkes dikin, hejmara nişteciyên Efrînê bi tevahî îro derdora 435,000 kes in, ji wan tenê 112,000 Kurd in, ê din jî Tirkman û Ereb in, ew jî tê wê wateya rêjeya Kurda tenê îro 20% li Efrînê mane û 80% Tirkman û Ereb in yên hatine bicihkirin di mal û milk û mewalên xelkê Kurda ji bilî avakirina dewleta Tirk derdora bîtirî 25 komelgehên nişteciyê ya modern li seranserî axa Efrînê. Derbarê Girê Spî de jî Doktor Îbrahîm Mislim ji Rûdawê re got, Kurd bi temamî ji Girê Spî hatine derbiderkirin. Teve wek dibe Kurdên ku ji Reqa vegeriyene Girê Spî nêzikî navbera 70,000 heta 100,000 kes hebû. Piştî ku Tirkî ketekê Kurd tê de neman yanî çend mal man yanî em karin wan malana ser pêçiyan bijimêrin ji ber Kurd nikanin vegerin yani niha piraniyê Kurdan teqrîben 60% ji Kurdê Girê Spî li muxeyema wek dibe li Eyn Îsê ye. Ji Serêkaniyê Serdar Mele Derwîş rêveberê Navenda Aso ji Rûdawê re got rêjeya Kurdan kêmî ji 5% maye. Hejmara xelkê Serêkaniyê berî dagirkirina Tirkî boy Serêkaniyê zêdeyî nêvî hebû, serê sedî bêhtirî 50 bû, belkî bigihaşta 60 jî. Bi rastî niha serê sedî belkî kêmî 50 jî xelkê Serêkaniyê nemane. Xelkê Serêkaniyê derketin, tenê zilamin mezin di Serêkan dimane. Rewşek wan rewşek zehmet e, rewşek pir astengî tê de heye. Kesên mabûn jî derketin, jiyan zehmet e girwê de bibe. Ji ber vê jî ew pêv dijî kesê anîne Serêkaniyê, kesên Ereb in ji bajarên wek Idlibê, wek Hemayê, wek. Li gorî çavkaniyên ku ji Rûdawê re axivîne, Ereb û Tirkûmanên ku li bajar û herêmên Kurdî niştecî bûne, ji parêzgehên din ên Sûriyê ne. Ew li şûna Kurdên koçber an jî koçberkirî cih digirin. Husên Omar, Rûdaw. Abdurrahîm Elî, Serokê Xwecihîya Tirbespiyê ya ENKS'ê ji Tirbespiyê mîvanê min e. Kak Abdurrahîm bi xêr hatî. Em behsa guhertina demografîk dikirin, kêmbûna hejmara Kurdan li herêmên Kurdî û zêdebûna Ereban dikin. Li cem we dixwazim bizanibim li tu bi qasî agahdarî çiqas rêjeya Ereban li mentiqeyên Kurdî zêde bûye? Silav û rêz bo te û hemî temaşevanê Rûdaw. Bi rastî heke derfet be dixwazim destpêkê de weke çavkaneke dîrokî ser bajarê Tirbespiyê bêjim. Bajarê Tirbespiyê dema hatî dirûstkirin, hatiye dirûstkirin bi navê Tirbespî. Tirbespî hengê kesê gotê de kesê Kurd û Xiristiyan tenê bûn. Şiloma Xiristiyanê jî bi zimanê xwe, bi luxeta xwe wanekê wergirtin navê kir qebrê Hêworo, yanî ew jî bi navê Tirbespiyê tê. Di bûyereke gelek mezin Tirbespiyê de çêbû, bûyereke gelekî balkişa sala 1962 de di dawiya meha Nîsanê de şapeke gelekî mezin gelekî Tirbespiyê de gelek xerabû kir. Di hengî de yek kesê Ereb Tenê hebû Tirbespiyê de navînekî silîbî bû, ew jî şivan bû, şivantî anîbû li Tirbespiyê, kesekî ereb tê de nebû. Di sala 1900 di sala 1970 de wexta ku Hafiz Esed hate desthilatê û 71 de hengî de Be'es planeke gelekî xirab rakirin li cem me navçeyek heye harek heye em dibêjin de Heyî Sewra niha Ew hara hinekî hemlî erdê wênekê kirine qesîme û bi laş dane erebê kesên bakur wanekî bes tenê werin xwe veguhezin Tirbespiyê ji bo xatir guhartina demografiya Tirbespiyê li wê guhartin. Erdekî bi laş û bajarekî dan hinekî bi pira hatin gelek hatin. Niha niha çawa ye? Niha rêjeya ereban li Tirbespiyê çawa ye? Ez tême bênekê te behs kir te gotî hinekî te pirsa navbera berî şoreşa Sûrî berî 2011 û piştî 2011 de jî. Berî 2011 de jî rêjeya Kurda eynî weke di raporta we de serê sedî nêzîkî şêstî Kurd bûn ê Tirkê Ereb û Xiristiyan bûn. Bi rastî jî û ez weke şexs jî me serjbêrîk çêkir Tirbespiyê de di hengî de hengî jî Hejmara kesê niştecihê bajarê Tirbespiyê dor 26 hezara bûn, di gomanê min de 14 hezar ekîd Kurd bûn, êdî Tirkên weke Ereb û Xiristiyan bûn. Belê. Lê gelek planê gelek xirab hatin ser seranserê Tirbespiyê û bajar Kurdistana Sûrî bi tevahî jî ku guhertina demokratîk ketiye di rastî. Îro roj ez dibînim ku rêjeya wê neke weke di raporta we de jî serê sidî 40, xwez gomanê min de serê sidî 40 nemaye kêmî wilo ye bi gelekî jî. Sebeb çi ye kak kak Ebdurehîm? Baş e. Çima hejmara Kurdan li deverên Kurdî kêm dibe? Sebeb çi ye? Pirsa herî giring ev e. Ez gelekî spasiya dikim ser vê pirsa hinek ku derfetê ez vê mewduê ji te re baş baş ez bi gotî şilove bikim gor nerîna min wenekê. Bi rastî weke bi gotî berî şoreşa Sûrî jî rêjeya Kurda derçûyê hinekî de gelîk baş bû. Tevî ku hizbê Be'es warekê gelek planê xirab danî weke bi gotî te ew erebê goş bakur anîn weke kembera erebî warekê gelek kirêro çûbûn. Ev şûnekê dirkê tevî wilo Kurd derçûyê xwe de bihêz bûn qewet bûn. Lê mixabin piştî wênekê rêveberiya xweser piştî bû desthilat wanekê ewanekê jî gelek planê xirab danî bi rastî ku xelk neçar bû. Yek jê dest pê kir nişkeya neçarî bi rastî bandora kinekê gelek hebû ser xortê me wanekê piştî ku ev planenekê bi dawî hat û xort gelekî neman plana di diwa ya ku ev guhartina Menehicê medresa wanekî û edlecekirina wanekî ku hengî vêce neçar bû ku xelkê raşa zarokê xwe wanekî û malbat derketin. Ez dixwazim ez vê de jî ez weke serjimêrîk min çêkir dibistanê û xwe cê xwende xwedê Tirbespiyê bide. Medresek cem me heye weke mînak vê vete Hesen bin Sabit. Di 2011 de hejmara xwendevanê wênekê kesê Gotê di xwe de 720 kes bûn. Ji wan 720 kesa rêciya xwendevanê Kurda, şagirtê Kurda 68 sedî bû. 68 sedî xwendevanê Kurd bûn, êdî Xiristiyan û Ereb bûn. Piştî ku ev rêbaz hinekê peya kir, ev rêbazê Rêveberiya Xweser ku peya kirin, xelkê hemîka dît ku rêbazeke em rasteraseke wek gotî kêmasiyê wê çi ne û şaştiyê wê çi ne wenekê, rastî xwe xelkê hemîka zarok xwe ji dibistanê kişandin. Di 2014 de yekser rêciya we di wa xwendevane 68 hate sih û siya hate sih û siya. Di 2015 de ev rê serjimêriya ku çêkir bi 2015 de çêkir. Hejmara şagirtiyên Kurda, xwendevanên Kurda di eynî dibistan de bû serê 13% û hejmara wanakê tevî 720 xwenda 750. Tê bêjim evî ji ku dê hatin, evî ji parêzgehê dî hatin, ji Reqayê, ji Hemsê, ji Helebê, ji Dêra Zorê wanakê tev de hatin vê dê bicih bin, miqabilê wênakê netîce va kiryarê hinakê, va şaştiyê hinakê, teba ez nabêjim şaşîtî ye, ez li lê vegerim, tişte plankirî hate danîn, Got bi rastî got Kurd neçar bûn wî li welatê xwe qerar derketin fişareke zêde zor wa hat. Mixabin derketina xelkê ji ji cihên xwe xerab e ji ber ku ji cihê xwe derdikevin ereb tên dikevine cihên wan. Gelekî spas Abdurrehîm Elî Serokê Xwecihîya Tirbespiyê ya ENKS'ê ji ber ku zemanê min nema kek Abdurrehîm yanî çi be jî Çi be jî nabe yek ji bo meseleyekê dev ji Tirbespiyê berde, dev ji Qamîşlo berde. Ez biçim ji ber ku ez ne razî me tiştê li wê derê çê bê. Baş e tu diçî ereb dikeve cihê te. Te çi fêde kir? Ez dengê xwe tevî dengê te dikim. Ez dengê xwe tevî dengê te dikim û bi rastî destxweşiyê di me gelek care ez dibînim ku tu jî di programê xwe de tu gelekî bengewaziya xwe dikî di xaka xwe de min serka xwe xwe ez xwe tişkî tenê bêjim. Bi kurtî. Heker îro tu ser xak heke erê heke tu îro ser xaka xwe tu perîşan bê tu berçî bê tu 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 bi neçar bê lê bes tu bi rûmetî tu bi rûmetî tu serbilindî tu serfirazî lê got tu ji xaka xwe derketî tu sînor derketibî Got mîr bê tu beg bê tu parsekî. Bo vênakê em jî hêvî dikin ku her kesekî xweragirî bê ser xaka xwe bimênê û karibê ku îro karibê xweragirî bê pêşiya va kiryarê hay plankirî ku em karibin em welatê xwe bidin xweyî. Abdulrehîm Elî, Serokê Xwecihîya Tirbespiyê ya ENKS'ê, mîvanê min bûyî. Gelekî spas.